Belê çaxa we, dema we, êvara we xweş, xidiro, herro, diro, li viro. Ema ez li hember we me. Ê ez çer bikim wekî tu çara min jî tune yê. Îja em dixwazin bi kurdî li hember we bin car carna. Yanî hem çiqas ji bona Kurd û Kurdistanê dilşewat in û ku dilê me ji bo Kurdistanê lê dixe, ev jî bêwîst e ku em bi agahiyê xwe bi Kurdî jî pêşkêşî we bikin. Ji ber wê yekê jî dixwazim wanî heger 45 deqe yê, heger saetekê, heger nîv saetê çi ji destê me hat, em ê li hember we bin û piştî min jî wek hûn dizanin di vî qenalê de çand û kultur jî tê meşandin. Hunermend Edîp Gözeger îşev bi saeta Ewropa 20 û bi saeta Amedê 21 yanî 8 û 9 wê li hember we be û her wiha em ê li ser vî qenalê jî çand û kultur bimeşînin. Yanî li ser Zana TV na, li ser Zana TV ya qenalê duyemîn. Di vê navberê de heme ez vê çikê jî rast bikim. Wek hûn dibînin ew jî çewt e. Va me rast kir logoya ser ekranê. Ji ber wê yekê em dixwazin wanî jî bidomînin. Dîse jî bira canê we sax be. Hindik pir ferq nake. Heger niyet paqiş be, dibêjin ya bi tirkî xayir yap yanî xêr yap denize at baliq bilmez xaliq bilir. Yanî bo di vê çerçewê de ez wek Qedrî Zana wek yekî însanekî kurd gelek bextewar im û dilxweş im jî. Dilê xwe jî hey dilê dilrehet im jî ji ber ku bi kurdî ez ê wek nîv saetê çend deqî bi saetkê her nêse li hember we bim. A 10 kes hatine, 20 kes hatine, 1000 kes hatine. Bawer bike ji min re ferq nake. Bawer bikin. Kekê min ê dostekî min ê hêja gelek Zekî Gul heye. Ez bawer dikim Zekî li vir jî ez binêrim. Wa Zekî li vir eh. Kekê min Zekî wê rê me telefonê hev kir. Kemal her merhaba tu bi xêr hatî moderatörê hêja. Hûn hemû bi xêr hatine. Îşta Zekî ji mir got go go abê ew ji mir dibêje abê. Esas em hevalê hevdûn ez jê mestirim jî rastî heqê min heye ji mir bêje abê. Ji xwe ji min re bê abê ez ê bixeydim. Ez abê min ji ber ke jê çend sala? Sê sal çar sala jê mestirim. Ew îşê heneka. Go wê çaxê li ser vî qenalî 57 kes bûn, nizam tişkî wanî hebû. Bê herê kevin nabêje kuro ez tu carî tişt miştikê wanî ji xwe re nakim bar. Min jî got na kekê Zekî li cem te heft heb hebûn, wî got heft heb. Min got li cem jî wanî wanî hebûn yanî nêzîka şêst heftê însanî bû. Bira bira heft însan jî, bira pênc însan jî bin. Bira ez û Zekî û Kemal Er bin. Ew dîsê beşê min e. Heger ez li hember wan diaxivim û du gotinê xweş dikim û dilê wan jî xweş dikim rastîkê em rê şanî hevdu didin, ji min re dilxweşî û bextewarî ye ew dera. Ji ber wê yekê dîsê em li hember hevdu ne, xidir û hero diro li vir ro di wê hikayeyê de heger niha em çend hebin, niha em bûn 15 kes, ew 15 kes Heger par vekin wê bibe 30 kes. Ez hêvîdar im wê ji xwe Zekî hey parve dike de. Ew Kemal Er. Em îro dixwazin çi bêjin? Lê min wênê wan hebû min nanîn. Ji hêla HTŞ'ê Swêda hûn dizanin ne? Swêda ew mintiqa Durziya ye. Yani herema wan e. Em karin bêjin wek nîvxweserîkê ye êrîşî wan kirine. Di vê êrîşê de bajarokê El Mecedelê yê girêdayî Swêdê ye êrîş kirin HTŞ'ê. Tevî tev dijî agir tevlî agirbestê li Swêdê wek hûn dizanin agirbestik heye. Lê HTŞ ew agirbesta binpê kiriye û her wiha êrîşî wir kiriye. Agirbest bênpê kirin. Do çekdarên hikûmeta Vegeûz yanî ev hikûmeta Şamê. êrîşî gundê Warê Swêdê kir û parezvanên Swêdeyê yanî ew dibêjin ya ê wan jî leşkerê wan in, eskerê wan in, milîtanê wan in, ê ku wan diparêze, parezanê Swêdê bersiva êrîşê dan. Li gora fermandariya hêzên parêzê wan in, yanî o komutanê wan serokê ordiya wan, wanî niştimanî yên Swêdayê doh çekdarên hikûmeta Şamê ew êrîşê wan bê bersiv nehiştin û bi tûjî êrîşê wan bersiv dan. Fermandarê da zanîn ku hikûmeta Vegehûs di di gulebarana sivîlan de bi ser wan di gule reşandin, her wiha diyar kir hêzên wan bersiv da û ew êrîşê wan hatin şikenandin. Di vê naberê de ew Îsraîl dîsê mudaxele kiriye û ew çend heb çete mete jê ez bawer dikim hatine kuştin û reviyane, paş reviyane. Feqet tu cara ku hûn bêjin wê li Sûrî şer bisekine ez ne di wê baweriyê de me. Min bi tirkî got bernama pêşiya xwe di tirkî, ez dîsê dubare dikarim bêjim, di çand û kultura vana de, di axlaq û û hebûna vana de aşîtî tune ye heval min. Wek ciwanê kurda jî gotiye, heta serok azad nebe dibêjin aşîtî Şaşitî ye. Ciwan ev gotina ciwana ye. Min ji wir girtiye. Ji ber wê yekê em ê werin ser vê aşitiyê û Colanî û Sûrî ema ez bi we re çalakiyê ciwana çêbikim. Li hemû cîhanê ciwan hatine ba hev. Kîjan ciwan? Ciwanê welatperwer. Ew ciwanê Kurdistanî. Me ne dikare bêje ewan ciwanê ku navê xwe kirine, li xwe kirine, navê xwe kirine fedayiyê serok, fedayiyê Apo. Ew ciwan na. Bi wan re roportajê dikin, mîkrofonê digirin. Kîjan qenal bû? Me û tişkî din e. Yani ez medya haber tişkî din ez bawer dikim. Ciwan dibêjin, ciwanê Kurd dibêjin heta ku serok Apo azad nebe em ê li qada bin, li kolana bin, li şarederiya û li serê çol û çiya bin. Di nava çalakiya de bin. Heta ku Serok Apo azad nebe. Heger Serokê me azad nebe em aşitiyê naxwazin. Hadi timî min got çi aşitî ez bêjim çi aşitî me aşitî dibêjin Kadir Zana sen kafayı mı yedin? Ha adamlar diyorlar işte. Örgüt diyor. Önder Apo'yu bırakmasanız biz barış barış nedir barış? Var dibêjin. Û rast e ez jî tevlî wan dibim. Aşitiyê em naxwazin. Û aşitî pêk nayê ger dewleta Tirk dixwaze aşitiyê pêk were ew çax dibê ku serok azad bikin. Heger Ji ciwana bixwest bê xwestin. Ji ciwana bê xwestin. Ji bona serok em ê canê xwe bidin. Yanî fedayî ruh. Em ciwanê Kurdistanê fedayê serok Apo ne. Aşitî bê serok şaşitî. Mazlum Abdî daxuyanî daye. Min bi Tirkî hebik got, Kurdî jî ez bêjim. Lîstokê Tirka qet xelas nabin. Yanî em niha ez cana wanî dibêjim ma qey ez tenê zanim bi şeref bi namus hemû kurd zanin bi tenê ez tînim ziman kêmasiya wan ew nîne ziman. Heta bi qanda vanê gihan ser ekranê ne. Ez nêviyê riba we jî nizanim. Feqet hûn nînin ser ziman, ez ji dêvla we ez tînim ser ziman. A mesela ew. Lîstokê dewleta Tirka û Tirka qet xelas nabin. Tirk dixwazin di bin navê cuda re yanî değişik isimle di bin navê cuda cuda re Rojava dagir bikin. Lê bira bizanibin tu carî em destûrê nadin wan û nahêlin. Ev gotinê Mazlûm Abdî ne. General Mazlûm Abdî. Belê General Mazlûm Abdî da xuya da xuyakirin do û got, Em tu cara destûrê nadin dewleta Tirk bikevin xaka me. Çi HTŞ, çin rêvebiriya Şamê, çi Sûrî, çeteyên girêdayî Tirka Semo, kî dibe kî dibi çi dibin bira bibin, em tu cara rê nadin ku werin xaka me dagir bikin. Me bi hezara şehîd dane. 2011 heta roja îro em di nava tekoşînikê de ne. Me şer kiriye, me can daye, me xwîn daye, me mal daye. Me gelek gelek xort û keçê xwe xistine bin me bin ax kirine. Heta em gihaştine vê merhelê. Ma jî îro pê de tiştekî ge wan da bike mayî gelo? Bundan böyle kaybedecek bir şeyimiz kaldı mı acaba? Son cümleleri öyle. Amaç ne? Amaç tekrar Esad'ın dönemi değil de Esad'ın dönemi de hiç olmazsa Türkiye cirit atamıyordu. Bu Colani terör e, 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 bibexşînin. Di dema Esad de hiç olmazsa dewleta Tirk nikarîbû bi rehetî têketa derketa hinek astengî hebûn. Ama di dewra vî Colanî terorîstî de Tirkî ji xwe re karî wê dirê bike sehakê, lîmanek. An jî dibêjî ya cîkî dadgehek, cîkî xwe lê bitebit. Ew e. Feqet a çê Xwedê kirî, Xwedê kirî dewletik wek dewleta Sûriye, e, Rûs, e, İsraîlê ye û ew dewleta İsraîl jî ne zayîf e û ne bêtaqet e. A herî mezin kêfxweş ku mere dilxweş dike ew e. Ya duemîn Kurd. Em bi rastî jî hevkî em wek netewa Kurd jî em bi qeweta xwe jî nizanin. Yani em çiqas qewet in, em çiqas mecal in, Kurd em karin çi bikin, em di wê merhelê de bê nexwedî agahî ne, agahiyê me tune ne. Heger em bi xwe zanibin, em bi qeweta xwe zanibin, Em bi hal û hereketê xwe zanibin. Em li ber tu kesî dîsa jî elhamdulillah ji qewla kesê me hevalê me bawermendi em li ber tu kesî serî danîn ji ber wê yekî em nehatin mehîkirin. Ji ber wê yekê em nehatin wendakirin wek netewê din wek Asûriya, wek Soraniya, Ermeniya, wek ê di wek ê di ji ber wê yekê em Elhamdulillah em hînê li ser xwe man. Pekî eger mere kûr û dûr bifikire wê çawa bibe? Ez son dixwim bi xaka Kurdistan. Ji vir û wa de gelê Kurd pênc heb jî bimînin ji ya xwe nayên xwar. Heger ne 15,000 45,000 115,000ê di şehîda bidin ew tiştê ki dewleta Romî dixwaze ew tişta pêk nayê. Heya siba bira heyelana û şantaja bikin. Ji xwe ew jî rojê xwe xweş. derbas dikin. Sib du sib ji xwe ketine hevdû. Bi tenê bira Kurd îdi li dijî hevdû fikr û ramanên xwe nebêjin, li dijî hevdû pîlan û proja nekin, li dijî hevdû ra nebin, her ji serîkî dengik nê. Stranek hebû, stranek digot çi? Yar merheba, can merheba, ahlan ve sahlan merheba. Tu bi xêr hatî ser seran bi ser çavan yar merheba. Yar tu danê pir dûr mame zû di ji welat qetiya me car car na tê mêvanê min lê bê kan û bê war mame yar merheba. Di vê stranê de hunermend Şivan Perwer dibêje, Di wê çaxê pkk, qawa, Kawa, kûq, dedeqe, nizam çi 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 li ber hevdu pan bûbûn bi taybetî li Qoserê, li Qiziltepe, li Mêrdîn, li wê hêla Kurdistanê li ber hevdu pan bûbûn, hevdu dikuştin. Di wê stranê de şivan dibê besî îdî bi birakujî li ber hevdu pan bûne, hevdu dikuşin. Ê ê tê kuştin tê kuştin ê mayî jî dewlet top dike dibe heps û zindana. Bimire birakujî, bimire bira van dike. Mala wî ava. Şivan ew helbesta bi rastî gelek xweş bû. Bi tenê bira Kurd li ber hevdu pan nebin. Bira Kurd hevdu perîşan û zayîf nekin. Bira Kurd hevdu nekujin. Bi tena dijmin bi tena xwe bawer bike nikare Kurda têk bibe. Binêr nêvî wî Tirk nêvî wî Kurd e serok wezîrê Tirka ew derxistine hember Kurda. Çima ew heta ez dizanim jî gelek gelek ez dizanim serok wezîrê dewleta Romiya Kurd e. Hikmet Çetîn bû nizam kî bû nizam gelek bû. Çima? Dema derin ba dewletên biyanî divê me jî Kurd in bavê min. Tu pirsgirêka Tirka Kurda tun avaz Kurd in. Di wir de di wir de nabe nabe ku dewletê ecnebî biyanî jê bêje tamam tu Kurd ya ev Kurda ye. Nabe yanî ne exlaqî jî. Bi tenê Qeddafî siktirî wan kir. Belê, di vê mesela Kurd û Kurdistaniyê de Qeddafî xistin çadirê heta çend saeta di çadirê de hêsîr mabû. Erbeqan nizam kê nizam kê bû. Got, hûn barbar in, kepxwar in, hûn mafê Kurda binpê dikin û û û rezîl kiribû. Peki çima hêviya me ji Kurda hebe? Ji dewleta hebe, dewletê ecnebî? Ew jî şaşitî ye. Em ê hînê li hêviya Amerîka bin, bê dost û heval nabin bê guman. Lê berê berê ker heşa hizûra we ker dikeve heriyê ji xwedî xurttir tune ye. Dema ez çi miştê wanî dibêjim hinek zora hevalê min dere, dostê min dere, law bi doza welat ez ne li dijî tiştekî we bijî. Bi tenê ez wek Qedrî Zana dibêjim beriya ku ez bimirim an jiyan bibim an jî herim ser dirovaniya xwe kî ev hemû dema merev dimire merev van gotina karib karim. Filan kes û an jiyan bûye. Filan kes û çûyî ser dirovaniya xwe. Filan ev, ev dewlemend dike ji bo zimanê Kurdî. Bir tenê wedek ez an jiyan bibim ez dixwazim li paş min Zarokê min, neviyê min, dostê min, hevalê min bi nasnama kurdî dijîn. Merivê bi dilikî xweş, bê kul û keder her goristanê. Heger em hevdu fam nekin, ya Qedir zana kî ya? Ez bavê wî nas dikim, bavê wî şivanê min, gundê me bû. Îro hatî nesîhatan min dike, aqil dide min. Ge em wer bêjin em malxerab bûn. Ge me wer got, Me mala xwe xerab kir. Gerek ev ya nebêjin. Ez çiqa pîs bim ez ê we min. Lam û cîmê we tune ye. Ez çiqa pîs bim ez pîsê Kurdan bim. Wê çaxê. Min bi kar bînin. Yanî ew gotina min bi kar bînin belkî nexweşik be ama min min qezenc bikin. Ji mir sê çar hev vîdeo hatin. Dengê xwe şandin. Esas carne carna ez bêjim ew tiştê ji mir tê ez hemû wer par vekim, par vekim. Bi mir bira neri goristanê. Biz sana ne yaptık sen böyle böyle. Me çi kirî işte. Tu dibêjî nizam hunermend wanîn nivîskar wanîn rexna jî qebûl nakin. Min çi gotî? Min gotî heger tu here Newrozê bavê min, Newroz, Newroz e, cejnek şevik netewî ye. Ne a KDP yî, ne a PKK yî, ne a PYD yî, ne a min e, ne a te ye, a me gişa ye. Ê, her tu çû wê şeva Newrozê qurbana çavê te. Tu karî bêjî perê bilêta min tune ne hevalno, perê bilêta min bidin ser çavê min. Du tişt hene mere tu karî tê derbas nebe. Şevên, mesela şevê şehîdan. Şehîda ya, şevê şehîdan ji Xwedê hûn natirsin wî can, wî canê xwe da ji bo te hey ahmaq. Û tu her bê ting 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 ting. Û tê bê ka du hezara, sê hezara, çar hezara her neyse. Wijdanê we çawa tamûl dike? He? Ji bo çi ew mêrik şehîd ket? Ew xort? Ya? Ez vêya çima rê şanî we didim? Gerek hekî em biêşin. Ê bavê min tu çima pera dixwazî şevê şehîda de ya? Ha te ji xwe re sazbend girtî, tembûrikvanik birî, muzîkjenik birî, tamam. Muzîkjen jî heger kurd be heqê wî jî tune ye. A biyanî tabî tiştê vê çî bidê. Ez van dibêjim li hesabê wan nayê camê re dixeyîdin. Ê ne tu bi xêra vî gelî bû hunermend kekê min ez qurbana çavê te bim. Yek ji wer yekî bêjim ji başûr e. Ji başûr. Şevek PKK heye. Hunermendê wê bînin. Şev hat hunermendî nehat. Dest pê kir şevê hunermend nehat. Yek dere dibe welehîn hunermend dê we tune lê hevalkî me li vir e dengê wî pir xweş e. Ne hunermend ha! Ne hunermend. Ez navê wî bêjim hûn giş nas dikin. Dibê kî ye? Heta ez derkê çûm televîzyonê. Cara yek emînê televîzyona kurdî vebûye. Ez jî çûm televîzyonê. Ez çûm bernama rotîn da. Navê bernama rotîn da jî şox û şeng e. Ew jî hatî wê dirê meraq dike hingê qey xelk dibêjin qedrî zana medrî zana tişt miştî ew jî meraq dike di paş perdê de temaşe dike. Yanî we dixwast çawa bêjim we? Ew a ez qala wî kesî dikim. Divê were dengê wî xweş lê ne hunermend e. We divê bira bê çend kilama bêje. Di şeva PKK der sê kilama dibêje. Careke di şemek çê dibin ba dikinê. Carek di ba dikinê. Dê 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 dê. Niha mêrik tu pera nadê. Tu pera nadê. Nabê gotin keş te nabêje. Îja dibin niha dibin Amedê û dibin Batmanê û dibin Newroza û ahwanê. Ez ê wanî jî dibêjim hunermendê PKK. PKK ew kirine. Heta di stranê xwe de ez dibêjim Xidir ono destê Xidir di tembûr deng û tembûr ji hev dûr min ji Xidir sewal kir ma kê tu kirî meşhûr. Ê tabî bêguman kes vana bêje min hunermend ji min hez bike. Hunermend dixwaze me di kevçîk av de bifetisîne. Bira merevê timî rast bî ser rêya rast. Tu kari xwar rûnî lê tu nikar xwar biaxive. Ê ne heya do te digot keça Kurda serê xwe rak lê lê vir û qîr û zir te ban dikir heyrana çavê te. Lê îro Îro tu bi Elmanî reklamê xwe çêdikî. Ê ji Xwedê bûne yî yaho. Yaho van keç û xorta xwe şewitandin canê xwe dan law. Ya ji Xwedê bitirsin law. Dayik û bayikê van şehîdan ji girî çavê wan kor bû. Zarokê wan yetîm man. Ewanê şehîd çûn bû şehîd zarokê wan yetîm man. Ji bona qedrê zana te keve sanê xir û xir û şow bik û para bêrîka xwe xir. Ne ma ne eyb jî. A ji bo vî awî ji min re mesaj mesaj çînin ez wan ez wan qayde jî nakim. Nab şeref. Lê ez dixwazim gel vana jî nas bikin. Ne tu ser navê Kurda meşhûr bû. Ê ma hewceyî tu rayel qedeha şerabê û bi hin kar vexwe şerabê şanî gelê xwe bide. Ne ne gel dijî şerabê min. Cîheyî merev lê şerabê vexwe. Û cîheyî jî merev ez çawa bigêj bêjim. Gerek merev vana hemû bide ber çavê xwe. Hemû bîn pê çavê xwe û merev her wiha di vê rêçê de, di vê rêyê de an jî bimeşe. Ne ez dijî kesî me û ne kesî bira ez ama min got ya min got gerek şevê partiyê şevê Newrozê em bê pere herin. Mala wan ava telefonê min kir cîkî dûr e lê tişkî min ê teknîkî şexsî teknîkî heye. Ez bawer dikim gerek ez wê sererast bikim. Min ji bîra kir ya na heta ez ê paşê telefonî hevalê xwe jî bikim li vir e belkî em tev diherin heger ew pirsgirêka min çareser bibe. Em karin rokê du rojê jî qenal bigirin. Em karin qenal jî negirin. Ez ê teknîk bi xwe re bibim. Yani teknîk çi laptop bi tişkî wanî ez karim li wê dirê hevala bername çê bikin. Ji ber wê yekê bawer bike li hember keda wan camêra tiştek ez niha li vir dikim çerez dimînî çerez. Çi ye? Du gotina li hember we daxivim ev xizmet dike. Li hember xizmeta qehremanê vanê serê çi ye? Ji ber wê yekê gerek em wanî bifikirin û her em wanî bidin û bistînin. A herî em ê em bi ser kevin berê berê wek Yahûdiya gerek em ji hevdu hez bikin, em hevdu himbêz bikin, em qîmet bi hevdu bidin. Eger ev tune be bêwate ye. Dibe dibe ez feqîr bim, xizan bim, a alfabet bim, ji hêla aborî di, ji hêla zanestî di, ji hêla mejî di, ji her tişt dibe ez feqîr bim, ez nezan bim. Lê ne tê wê mana ge tu dengê min qut bike, tu bê tu kî yaw? Ew ne baş, ew ne rast e. Di dawiyê de ez hune, ez endamekî Kurd û Kurdistanî me ez. Yani ew mesajê ku dişînin jî gelek mesajê xweşik jî yani hema bi tenê ne ê negatîf in. Walla hîn hinek hene jî hinek mesajan ez fedî dikim. Wer heyran in. Wer nizam çi ne. Mesela ez wer dostkî gelek giranbiha bêjim. Dostê min kek Selîm bi telefonê me hevdu nas dikin kampa Mexmûrê. Zanê malbata wî dibê çi? Son dixwe dibê demagê êşê wî dest pê têşi canê wî dibêjin kî hela qedrî zana veke ez dê godarê kim ew ji mir derman. Ev gotina ji mir gelek giran bihane. Evan gotina min dikujin. Ez hewl didim ez ê çawa layiqî wî camêrê wek wî bibim, wek kekê Selîm bibim. Û vana ne ji rêzê Kurd in. Tişt hene ji rêzê û tişt hene tişkî din. Ya tu emîn serok wezîrê ji derve qaşo bi xwe dibêje serokwezîr im li ba min ne serokwezîr im li ba min ji bona örgüta HTŞ'ê berpirsyarê ji derve ye. Em karin her tiştî biaxivin bi tenê federalîzm em naaxivin. Ew dibêje xeta me sor. Ya kî dibêje? Şabanî. Teyrê baz xeberê dide hemû çivîk û teyr û heywan hema kevok û kund û pepûk û hema qijak û hema xeberê dikişa dibê civîn heye wer. Her kes deri ew çûkê ye çûk jê dibêjin serçe ew çûk nare. Teyrê baz dibêje ka çûk çima nehatiye? Kuro dibe te ba çûkê nekirî êge ew. Görev da yê gotî vala teblîxa bêde bira bê. Belê got welê min jêr gotî got gotî ez nayêm. Çi îşê min civîna we heye? Kuro got dîsê her lawo. Dîsê çû dîsê got ez narim ya. Deyrê baz kî ye? Wa. Qasid hat got wele hîn paşam axam her neyse çûkê gotiye ez nayêm. Got law kî li ba bû? Li ba wê, li ba wî kî hebû? Got wele hevjîna wî li ba wî bû. Aa, got mesele ew. Mesele hevjîn li ba bû. Ev HTŞ, ev terör dewlet terör örgütü wê Şabanî federalizm xaric em karin her tiştê dibaxifin. Kurê kurê min tu kî ya? He? Kîla te çend pere ye? Ji bîr neke tu hînê terorîst e. Yek. Bavê te hebû ya bavê te? Êk te bi serê wan sond dixwar. Kî dehqaz ji te jî mêrtir bûn em karin war jî bêjin. Ew xortê Kurda wana xist wana, hevalbendê wana, axayî û ap û şêx û begê wana xistin bin her tebeqê erdê. Kurê min tu kî yî? Feqet, feqet. Car carna mitewazîtî, efendîtî, bêdengî ne baş e. Çi dixwazim bêjim? Mesela Bersiv hatî danîn rast e lê bersiv tûj nehatî danîn. Qesede gerek bigota car kidin hûn înkara federalizmê bikin em tune. Hûn wê bê men, hûn ê bên şer, hûn çi dikin hod ra me. Bi şeref bi namûs cara duyemîn zebanî yê şeybanî bê çi jehrê ev gotin bi kar netanî. Heger ne ap û bav û xalê wî Tirk li pişta wî bi kî dibi bira. Carna carna mêranî tiştê gelek qenc bi xwe tîne. Hûn giş dizanin. Du însan li hevdu dixin derin hevdu yek ji wir dite yek ji wir dite ne. Kî berê kulmê li kêxê ew bi ser dikeve. Mezin e, dirêj e, zayîf e, kîloyî ferq nake. Kî berê sîlê li kêxe. Ya du emîn du heb li hevdu dixin yek devança wî heyî ne di ber de ye. Heger ew yek devançe kişand û gi neteqand, ew ew yê xwediyê devançê 100% wê bê kuştin. Çima? Nikarîbû ê hember xwe bikuşta. Ew cesaret pê tune bû. Yan nekişîne yan te kişand biteqîne. Ha Kurd vêya nizanin, bi şeref bizanin. Ê dawî ez im. Yanî giş dizanin. Gelek bersivik tûj bê ji van terorîstê HTŞ'ê re bersivik baş bê danîn. Mazlûm Kobanî bersivik xweş dayî wan. Wê Amerîka jî ser qûna xwe rûnû û wê Tirkî jî ser qûna xwe rûnû yek deng ji wan jî nayê. Ne bi hêsanî ew ax hat rizgarkirin. Her bi hostik xaka Rojava xwîna şehîd li ser e. Hunermend û senetkarê wan çûn. Bavê Teyar ne li ser pira Tişrînê şehîd ket. Hiqûz rojnamevan man yanî gerek gerek mere vanî bifikirin. Heya niha xweseriyê tu tawus nedaye. Heya niha baş hatî meşandin ji îro pêv jî wanî bêbe. Mesela dibe gi seferberlik îlan bikin. Dibe ba hemû xort û keçê Kurdan bikin. 10-15 hezar rojhilat in. Nizam çend hebi qendîl in, nizam çi xwaz dikin in. Wê ji her teref bawer bike vê neqlê vê carê ev sedsala dawî em bixwazin jî nexwazin wê tişkî serkeftî û azadîkê bi xwe bîne. Astrolog bû ew astero astrolog di min qala wî kir ji we re. 100% ez jê bawer dikim. Dibê wê şerekî gelek dijwar derkeve û a dawî jî wê xweserî îlan bê îlan kirin. Ew qala aşitiyê û heteşê mesteşê nekir ew astrologê televizyona başûr derxistibû min jî jê wek nûçe girtibû. Ji ber wê yekê gerek merevana baş bizanibe û min xwest hema ez wana bi sê heb nûçe pêşkêşî we bikim û hebikî jî bi we re sohbetê bi kurdî bikim, bi zimanê dayikê bikim. Ez bêriya ez yani nuh hîn ez nuh bira ez hevkî vebim ez ê vî zimanî ez ê vî zimanî xweşik bi kar bînim. Ez bawer dikim ne xerab e ne kurdiya min. Zekî binivîsîn ya. Ne îro rexnê te jî tune Zekî. Yani kurdiya min ne xerab e ne tê îdarekirin. Ê bavê me ez ev im ez çer bikim. Normal ez çer bikim kurdê me çayî bi kar tînin bi taybetî dêrik kurdê me dêrikê mêrikê. Dêrika çayê ma jî. Hûn dizanin du heb dêrik di Kurdistanê hene. Yek dêrika Hemo ye yek jî dêrika Kurdîtiya te gelek xweş e. Şêr piling. Ya ne ji te bi şêr piling. Gi ne ji te bi heya. Wê gur min bixwin serê çiyê. Wê serê çayê çiya. Îja dêrka dêrka hemû heye li Rojava û dêrka çayê ma jî li Bakur heye keko. Îja dêrka çayê ma jî dibêje em ê çer bikin. Em ê çer bikin. Normal li cem e li Mêrdînê dibêje em ê çawa bikin an jî em ê çilo bikin. Çilo. Feqet çilo gerek mere fazla pir bi kar nîne ji ber ku ew dara em dibêjin çilo ew pelmelê dara heye em jê dibêjin çilo. Îcar tu bêje em çilo bikin hepkî dişibîne çilo û çilo. Lê a baş mere bê çer bikim an jî çawa bikim. Heger em hemû li hevdu godarî bikin û rastiya xwe jî fam bikin, wek netew em têra xwe hene. Em besî xwe jî. Ne ew hinek bên şîn, hinek bên sor, hinek bên reş. Dibêjî ya gotina bav û kala ji her serîkî dengek were ew mal xerab bûn. Ew mal xerab. Di nava Kurda jî sermane ser sermiyan heye. Sermiyan. Yani em di malê de pênc kes in, bavê me sermiyanê me ye. Heger bavê me çû ser dirovaniya xwe an jiyan bû, wê çaxê birê mezin dibi sermiyanê me. Birê mezin jî çû ê dinya birê me re. Yani her dem bê sermiyan nabe. Çima dibe pezê bê şiman. Ji ber wê yekê Kurd Gerek em sermiyan bin û îro jî em sermiyan in. Em xwedî sazî ne, em xwedî partî ne, em xwedî artêş in, em xwedî her tişt in. Bi tenê em ê serî li hember dijmin car carna daynînin û em ê li hevdu godarî bikin. Mesela ew peyama ma, General Ebdî pir kêfa min jê. Di bin navê cuda cuda de em destûrê nadin yek bê xaka me dagir bike. Çi dixwaze çi bêje general Mazlûm? Dixwaze bêje bi navê çetê Semo yê girêdayî Tirka. An jî ji her teşêr bêje aha ev qeweta, aha ev teyara, aha ev tanka, aha ev topa de tu êrîş bike. An jî kincê wan li xwe ki 1000 2000 leşkerê xwe bişîne. Falan tiştê wanî. Dibê em îfade nakin. Ev jî tişkî baş. Tiştê herî nebaş çi ye ez we bêjim. Min tu carî bi pîs, bi xerabî min qala Amerîka nekir û min negot li dijî Amerîka rabin. Ne, qet. Lê di vê mesela xweseriyê de û di mesela Colanî û xweseriyê de hebkî ev patawasiz Trump viyê dînoke viyê xurifî kevir li hêla tirî dike. Meyîlê dide ew dixwaze li gora xwe dewletekê çêke û ew emrê ew dewlet jî di bin emrê Amerîka de wek Qatarê wek Siûdî Erebistan her neyse. Ew dizane Kurd nakevin bin emrê Amerîkê. Çima nakevin? Çima? Ma Kurd ne însan in belê. Ji ber ge Di îdeolojiya van kurdan jî de antî emperyalîstî heye. Yani Amerîka ne dîn e. Hagi ez bûma min ê bigota kardeşim ji min dewlet keçekî yaşasın emperyalîzm. Ah wê bi çi bibe yani. Hepkî di wir jî kêmasiya me jî heye. Ha. Hecî Ahmed Axa dema min heye, ez dema min hîna piçikirî. Axayê 33 gundê Sûrgiçiya bû. Axa bigota bimir bimir, rabir rabir axa. Rokê derrad ew û çer hevalê xwe, mervê xwe, yawerê xwe, xulamê xwe derin mêvanê axayê 12 gundê Xursê. Di Xursê jî di Xurs jî nêzîkî Qoserê yanî nêzîkî Qiziltepe û Mêrdînê yê. Jê dibêjin Xursê. Aboriya wan jî li ser tûtinê yê, baxçe yê, bax e, bacan e. Wê çaxê. Niha em nizanin. Yanî tiştek ji ber kê em çûn qederê çend sala em Şêx Tajdîn jiyan. Yanî vîya wê nas dikim. Ji xwe em nêzîkî gundê me yê berê jî bû. Ez dirêj nekim. Hecî Ehmed Axa derin mêvanê wî gundê axayî, axayê 12 gunda. Nan man dixwin, dew vedixwin, dew. Dew bi simbêlê axayê 12 gundê Xursê digire. Bi simbêlê axayê 12 gunda. Dew bi simbêlê wî digire. Yawerê wî yanî dibêjin ya ew moderên dibê danişmane yanî yawerê wî bi aqil e. Heger bêje axayê min simbêlê xwe paqij bike wê her kesê lê binêre wê karîzma axê bişkê. Ê axayê min çi bike gerek tiştekî bike kes sik jê fam neke. Hanî dibêjî ya oldu bîtî, bîtiye getirsin. Bi carekê re yawerê wê dibê axayê min berfê zozana girtiye. Dema gur dibê gotin di cê xwe de ye, gotin gelek xweş e, balkêş e. Axa jî ne ahmeq zana ye, axa jî hêdî simbêrê xwe paqij dike. Feqet Hecî Ahmed Axa dibîne. Dema Hecî Ahmed Axa dibîne dilê wî dibije. Dibêje ya özentî dilê wî dibije. Ah dibe xweja yawerekî min jî wanî heba. Hema radê li dibê zerin taharetê. Dema axa derin taharetê yawerê wan bi wan re misînê wan dibe. Xulamê wan yawerê wan. Yawerê Hecî Ahmed Axa jî pê zerin taharetê yanî tuwaletê. Hecî Ahmed bang dike dibê te dî ke kurê min. Axa dew vexwar û dew bi simbêlê wî ma û ahwanî wanî çêbû. Binê tu jî wer bêje ha ew ê bên mêvanê me ez ê jî dew vexwim ma em ê di bin em ê ji wan kêmtir bimînin. Tamam tamam. Çend ro derin axayê Xusê derin mêvanê Hecî Ahmed Axa. Hecî Ahmed Axa nav mal dixwe dibê ka hala tasek dew bidin. Min tasek dew didinê hepkî mexsûs jî simbêlê xwe dixin nava dew. Bila baş xuyanî bibe. Li bende yek yawerê wî jêr bêje Axa berpê zozana girtî. Dimîne, dimîne, dimîne derbikê tê bîra yawerê wî. Yawerê wî dibê çi baş e? Dibê axa, axa ewî tiştê li taharetê bi simbêrê te girtî. Yanî li taharetê gotibû ya. Hema Hecî Ahmed Axa li wir devança xwe dişîn bê ring û ber serê wî. Dibê ez van ahmeqan nekujim ez çi bikim ji wan. Çima ez vê ez bêjim? Dem û çax ne çaxa ahmeqtî û saftîbûnê ye. Em bixwazin her yek ji me em karin siyasetmedartiyê bikin, em karin gelê xwe şên û hîn û zanyar bikin heger em bixwazin. Lê te got ne ji min re çi lo ya da qedrî zanar wir de axif bi birav axif aman serê me bir, guhê me bir. A dûr de dûr de em wenda dikin. Ez ne evîndarê ku saet û nîvik berê niha jî saetek du saeta ser niga bimînim û û biaxifim. Derdê min çi ma? Bi tenê ez dixwazim eger ez du kesa du kesa hebkî welatperwer in ez zanim welatperwer in welathez in hebkî di puanekî du puanê de bibim pêş bibim pêş ew ji bo min serfirazîk Ji bo min tişkî bi qîmet. Lê ez îcar ji we dibêjim. Nizam Zekî dibîne nabîne. 17 û 10 jî ji Facebookê de 27 bê 30 heb kes temaşe dike. Ev jî ne hewqis balkêşe lê bira qebe. Bira ne mîde we biêşe, madê we bixele, ne jî bîna we teng bibe. Hêdî hêdî Em ê heger em bixwazin em ê vî qenalî mezin bikin û mecbûrî jî ge em mezin bikin. Û bi ser çawa hemû bi ser çawa Zekî Gul gotî çi? Ranezê ha keko. Ji ber wê yekê ez silav û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim, em bû çel deqê me ne eh 46 deqê me ez bawer dikim na çel deqê me ez li hember we me ez we têr nabim ez hêvîdar im hûn jî me têr nabin hevalê me nuh jî hatine mala we hezar carî ava heger vanê nuh bibin endam nuh çima ez bêjim nuh hepî ekran dûrî min e rojîna Rojîn Azadî. Ez bawer dikim Rojîn ana Rojîn Azadî ne ne. Demekî ez îxtiyar bûm Rojîn. Ya dawî dîsê îro vîdeo ji min hat şandin. Gelek dostên min vîdeo ji min dişînin mala wan ava. Şixwe ev axaftina min û ev hepkî gezbêjim ez tim tişta dibêjim bi xêra we ye ha. Ji min vîdeoya dişîne û ji min dibe ji min dibe sebeb. Binêrin hevano. Ez dexlê namûsa we me. Bira fikr û ramanê me, sekin û hebûna me em nedin bi pilûsa. Pilûs. Pilûs tedî mesela eger ew kesê ji AKP kömürê digire ew navê wê pilûs e. Divê namûs danibe pilûsê. E Hele çar gotina ji qedî zanan bike jêr xebera bide ku ro tê baş bibe ber dewletê hal ba dijminê Kurdan. Hek te wer got û tu ket wê kêmasiyê ew ew şaş. Tê bê çi? Tê bê na wele. Qedî zana Kurdê min e, belkî li gora min naaxife ama Kurdekî min e. Çima ez jê re heqaretê bikim? Wê çaxê ew kesê gişter dibêje heqaretê li Qedrî Zana bike, wê li hember te matmayî bimîne. Wê bê di dilê xwe de li pêş te nabêje, lê di dilê xwe de wê bê helal bijê rêya. Çi kurdewarikî binê evîndarê birayê xwe yê. Wellehî we binê dijmin wê wer bifikire. Çend rojê gotina tavênin Şoreş û tekoşerê partiyê an jî ji serok re dibêjin an jî tiştê bêexlaqî dikin. Hûn ne mecbûrê gi ji serok hez bikin. Hûn ne mecbûrê gi pkk jî bin. Feqet tişt heye. Tişt heye ku hûn mecbûr bin. Kes naxwaze an jiyan bimire, bive, bimire, lê her kes dixwaze her cenetê. Kes naxwaze an jiyan bibe, bimire, lê rojek tê mecbûrî an jiyan dibe. Vana bidin ber çavê xwe. Hûn ne mecbûrê ji Öcalan hez bikin. Hûn ne mecbûrê ji PKK'ê hez bikin. Hûn ne mecbûrê evîndarê Qandîlê bin. Na! Tiştê we tune ye. Lê hûn mecbûr in hûn û hersin bavê xwe. Hûn û sax û miriyê xwe. Hûn û zar û zêçê xwe. Hûn û axa û beg û şêx û melayê xwe. Hûn mecbûr in mîna kera. Hûn ê rêzdar bin li hember wan. Rêzdartî tişkî din e. Û merev e, tabî wan bibe tişkî din. Rêzdarî gotinek cuda ye. Hûn ê mecbûrî li hember wan rêzdar bin. Li hember Apo jî, li hember partiya wî jî, li hember şervanê wî jî, li hember fikr û ramana wî jî. Hele ew gotinê axaftinê te yî bêexlaq nayê tamilkirin. Lê rokê wê hesabê wan gotina ji te bê pirskirin. Belkî îro tu di himbêza dijmin de yî. Belkî îro alîkariya dijmin bi te ye tê. Belkî îro dijmin bi te dide gotin. Sibê kes dora te namîne. Ji ber wî hawî ez kê jê dibêjim ew wala jî dizanim. Li hêla din ez te nabêm keko ji ber ku tu ne kekê min e. Ez te nabêm brao ji ber ku tu ne birayê min jî û ez te nabêjim kurdo ji ber ku tu ne kurd jî. Ev her sê tu û wan dûrî hev in. Lê bi zanestî an jî bi nezantî te xizmet dikir. Tu ket nava grûba xizmetkara. Çi yê grûba xizmetkara? PKK grûbek xizmet partîk û grûbek ji xizmetkara ye. Îro ez û nivîskarkî dev re axifîn, me qala vî qenalî kir, go gerek qenal tu qenal, go tu qenal jî gerek ne partilî be. Go ew partiya biçûk dikir heta, wa dê got. Rast gotiye. Ez timî dibêjim, Zana TV ne qenalkî PKK yî û nabijî. Ez bi xwe ne PKK me ne ez Kurd hez dikim, Kurdistanî kî welatperwer im. Min got ez te nabêjim Kurd ji ber ku tu ne Kurd î, ez te nabêjim keko tu ne kek î falan tedî min ew kir. Heger tu ket nav wê grûba xizmet ji bo Kurdistanê pekî kesî serê te şikenand? Na. Kesî tu qewirand? Na. Kesî yanî mesela te û reviya tu reviya ku di xwezaya însaniyetiyê de, di xwezaya di qural û û dezgehê şer û gelan de kesêk ji nava şer bireve sûcê wî çi ye? Îhanet. Îhanet çi ye? Îmhakirina wî ye. Tu reviya ji nava şoreşê erê. Peki Xwedê tu wî zimanê xwe jêke, devê xwe jî bidirû, li cê xwe rûnî ne çêtir ji te re. Ê reviyayî tu ye. Êk îhanet kirî tu ye. Êk bêexlaqî kirî tu ye. Êk bêşeref û hîna jî tu ser duruma xwe nasekine, tu gotinê berradayî, gotinê çew ji Qendîlê re, ji Îmraliyê re, ji hinika dibêjî. Tu rast dibînî. Dema tu serê xwe dîtîni ber ser balîfê û tu difikire. Tu hûn bi Xwedê kin hûn rast dibînin. Bi şeref hûn rast nabînin. Dema tu dikevî wê taswasê tu cana dibê way la ka min çi kir ya min çi kir çima min wer got. Du saniye derbas dibin tu dibêje aman de dema tu kur zirav dibi biraz wir biqete. A ew ma xerabûn ya te yî. Di kur zirav dibe biraz wir biqete ew fikr û ramana te tune te mehandî. Ji ber wê yekê kekê min o. Merev fedî dike. Ji hebûna xwe fedî dike. Ji kurdebûna xwe fedî dike. Wêre li ser do na pêr di Twitterkê de odak Twitterê. Hûn dizan Twitteran jê ez nizanim min xwe bi kar jî bînim. Lê ez zanim godarî bikim. Çi tê ber devê wan dibêje. Ê zimanê sorike bê hestiyê dibêje ya kemîksiz. Ê ji Xwedê bitirsîne. Ji Xwedê bitirs. Hekî wîjdan ya. Heya sibê hûn peyva bêjin. Heya sibê xebera bidin. Heya sibê şora bikin. Heya sibê heqaretê bikin. Tiştek nagihêje we. Birîna kêr û xencer, gule û keleşê rehet dibe birîn. Lê birîna gotina qet rehet nabe. Rojî gotî çi rojî nazadî gotî memoste bibexşînin memoste kanalda bir sorun var lütfen. Rojîn çi sorun çi ye? Ez bawer dikim sorun spaf li ser heye ji hêla YouTubeê de ez ter bêjim heger ew be hûn wê bêjin niha kîtlak xweşik hat ez wer bêjim yani kîtlak baş nav seri de spap danîn ser ji min mektûb hat hevala Rojîn Azadî spap danîn ser û ev kanala Ev qenala di rê min de ye. Yanî ev radîkal im ez. Heta heft roj ceza dabûn vî qenalî ji bona ew gi me e-mail adresa Beyaz Saray dibêjin ya Amerîka me dabû xelkê ji bona Barak. Gi Barak gotibû tek wetan tek Ereb tek Sûrî Sûrî. Yanî ev qenal ana ji hêla qenalê Zana TV. Çi zana di do çi zana yek ferq nakir bo wan. Di bin spapê de ye. Em çer bikin yanî na em em bigirîn ma. Na na na. Ne jî bo vê dibêjim. Çi nizam kekê Qedirî yayın kullanıcısı isimleri. Min fam nekir şêr piling çawa îsimlerî lo. Yani isim çawa Kemal Er hakî tu alaka bibi. Kanî TV ajan kanalı nedir? Kemal Er oradadır yani eger tişt dikeni Kemal Er gerek bavên wan. Kekê şêr û piling Kemal Er li wir e moderatör. Zana Kürt kahvesi yaptım goti. Peki. Kemal Er iyi akşamlar. Şêr Piling, Kemal Er li wir e ku jêr bêjin. Binêre ez wir tişkî bêjim. Qet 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 bira deh kes bin, deh kesê dilsoz bin. Em ne li pê tıklaman û em ne li pê Zuhal Çelebî spas. Em ne li pê tişkan e. Em heyran û goriyê welatperweran e. Ne wekin ka çi ema bira tıklama çêbi bira qerebalix na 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 ez dexlê namûsa wan me. Em ne li pê wan e em wana jî naxwazin. Neyse ez îdi xatir ji we bixwazim ev nêzîka saetkê saet û du deqê xwe ez li hember we me. Ka bis ez wer stranekê jî bêjim. Em wê stranê jî bigirin. Her wiha di pê bernama min jî di bernama Edîb Gözerê bernama Edîb Gözer jî di heştê vir de û nehê Amedê wê li hember we bi. Tamam, tamam. Çima hûn wa barbar in? Bi qirêj û gemar in. Çima hûn wa barbar in? Bi qirêj û gemar in. Ji mexlûqatê zindî Ji mexlûqatê zindî Kur min kêzin kevjalin Kur min kêzin kevjalin Hûn ji ku hatin herin wir. Şêr qet nabe birê gur. Hûn ji ku hatin herin wir. Şêr qet nabe birê gur. Ev der welatê me yî. Kurdistan warê me yî. Bi cih hemin herin ji vir. Bi cih hemin herin ji vir. Hûn miletê sêyemîn. Binêr dîrokê bixwîn. Hûn miletê sêyemîn. Binêr tarîxê bixwîn. Wê dîrok ji we re bêje. Wê. Tarîx ji we re bêje. Çîroka gurê de bixwîn. Çîroka gurê de bixwîn. Belê belê gelek gelek spas mala we hezar carê ava hûn her bijîn û her hebin ez spas dikim bi rastî jî ez we diwestînim û bi rastî jî Yanî heftê heft roja carna du ro cara rojê carna sê cara derdikevim hember we û heger hîna jî hûn ji me aciz nabin ev jî tişkî serkeftî ye. Gelek gelek spas. Bimînin xêr xwe. Piştî yanî saet heşta de Edîb Gozeger bi sazê xwe berê jî bername çêdikir. Wê li ser vî qenalî bi ser Zana TV duye Wê bi we re be, bimîn xweşiyê de silav û rêz û hurmet, hûn her bijîn mala we hezar carî ava, hezar carî ava be. Bi hewar û bi qîrînim min nabihîz û nabînin Dikim nakim Kurd nabîn yek kor nabînin Derdê min heye bi hezara.